yürütülen bir işin gelinen noktası bizler için de. Li bajarê Amedê bi navê Keyma yanî mala me navenda firotinê ya çerçiyê hat vekirin. Ji aliyê Kooperatifa Jinan a bi navê Keymayî ve piştî xebata 2 salan li navenda gastronomiya Jora Bazirganên Amedê bi tevlîbûna hevşaradar, nûnerên saziyan û welatiyan xala firotina xurêkan hate vekirin. Li vê navendê de wê hilbirînên xurêkên ku bi destê jinan ve hatine amadekirin wê bên firotin. Heman demî de ji bo geştiyarên biyanî jî wê bibe navendek. Kooperatifê ma di serever ma akert, di ser ma semet çi viraştiş ma dewregîn, dewen re ma ceniyon re çi gîn, çi xarûn ma gîn, ma ye on wite, ma wite xarûn pojên, o kom turist o ma wese diğer Amet ma pêrin inir belavkin o ma inir sunmuşken. Witez mava ma hem aynı virazên çiken o ma ceniyonere ma bixeft ma yo satış noktası ak. Bir poş aş ma wite xeftiyay. Poş aş ceniyonere bis ceniyonere ma pe xeftiyay. O devendez bis poş ceniyonere ma inin piri girot. Ma yinre girot erdwite ma piri girot yöne vraşt bis ceniyonere pey. O ma deker wite satış noktası, çerçi satış noktası. Li navenda firotina çerçiyê de sed jin nodûsê cureyên zerzewat ji tirşiyan bigirin heta hişkirina pincaran, leymûn, firingî, balcan, bamya û her wekî din heta sebzeyên ku bi teze hatine hişkirin hene. Li navendê de xorek li gorî sûkê wê bi erzanî bêne firotin. Jin didin zanîn ku hemî zerzewat xwezayî ne, organîk in û ji bo laşê mirovan jî bi tenduristin. Em bi tevlî hevalê xwe ku me ji mala xwe çi elimiye ji diya xwe ji pîra xwe me çi elimiye em li vê cihêna berdewam dikin. Tiştê yanî ê ku tên bîrva kirin em daha zêde ser wan dişuxulin. Em wek wedî me qurutma û turşî û salçe û me çi diya xwe elimiye me li vê giş noda çêkir û mehanî ser firotinê ji bo firotinê. Em pir kêfxweşin li vê cihê me xweş em tev jinin. Ji ber wî em daha jî kêfxweşin. Hêjayî gotinê ku li navenda gastronomiya xwarinê a Jora Bazirganên Amedê de jin di demsala payîzê de dest bi amedekariya zivistanê weka hişkirina sebzeyan, amedekirina rîçal û konserveyan, bastık û beniyan dikin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.